Medem ku tendirustiya te baş e, medem ku çavên te hene, dest lingê te hene û tu saxlem e û tu li ser lingê xwe ye û eger rewşê te yê aborî, rewşê te yê medî ne baş e, tim li me meke, mebêje ku bav û kalê me tişt me re nehiştin ji ber wê yekê em di vî halî de ne. Bav û kalê xwe li me meke, xwe li me bike. Medem ku tenduristî te baş e, medem ku tu saxlem î, çavên te hene, serî te heye, tu kanê bifikirî, tu kanê rakî, tu kanê dînî û medem Xudan sihet dayî te, tenduristî dayî te, tu kanê rabê bixebitî. Ji me kar û xebat e û ji Xudan hêz û serkeftin e. Serkeftin ji xwe berê nayê. Bilive serkeftinê were. Erê. Ji bo çi min vê nemûne da? Vê nemûne min da ji ber ku em kurmanc, em kurd ketine vî halî sibê heta êvarî vî halî ku em tê de ne em ê tim dijminî xwe li me bikin. Tim em ê bêjin dijmin sebeb e em gondine vî halî. Ji niha û şîn de naxwazim vê gotinê nav civakê me kurmanca de bibîsim. Em ê xwe li me bikin ji niha û şîn de. Ji ber ku her ku em dijminî xwe li me bikin, her ku em ê tim der dorê xwe bigerin biftilin, em ê tim li ciyê xwe bin û em nikarin gava pîşê de bavên. Ji ber ku em bahana digirin ku her halî xwe em tê dikin istî dijmin. Ji nav şîn de em ê vê vê rewşê ku em tê de ne, vî halî ku em tê de ne, em ê xwe li me bikin. Em ê xwe li me bikin ji bo ku em gavan pêş ve bavên. Ji bo ku em rêk û pêkan çêkin, em plana çêbikin, em vî serî bilivînin, vî vî serî bişixulînin, vê çavna vekin, rakin dînin em ê çawa vê zordariyê li ser xwe û li ser gel û welatê xwe rakin. Demê ku mero xwe li me bike, mero pêkîne wê astê. Lê eger ku em timî li hember xwe li me bikin, em nagihînin wê astê. Îcar medem ku tenduristiyê we baş e, medem ku çavên we hene, serî we hene, em kanin vê zordarî li ser xwe rakin. Tiştî kêm ji me tune ye. Ji me kar û xebat e û ji Xudan hêz û serkeftin e. Eger tu nelivê, tu xebat nekê, tu cehd nekê, hêz û serkeftin nayê. Îcar divê ku tu bilivê, cehd kê, xebat kê, kar kê hetanî ku hêz û serkeftin were.